Behsa şerê di navbera Îsraîl û Îranê de dikim temaşevanên hêja. Şer derbasî roja xwe ya pêncan bû. Şer sivik nabe, hêdî nabe, şer her ku diçe girantir dibe. Di wî şerê de bê guman hejmarek sivîl jî hatine kuştin, hatine birîndarkirin. Piraniya berpirsên Êranî yên serbazî ew jî di wî şerî de hatine kuştin. Yanî Îsraîlê dema ku êriş kiriye bi hedef êriş dike. Dizanê li ku derê dide û armanca wê êrişê diyar e. De bêguman Êran jî bersiva wan êrişên Îsraîlê dide bi bi roketên balistîk êrişî Îsraîlê dike. Di wan êrişan de jî Êranê hejmarek avahî anîne xwarê. Şerê di navbera Îsraîl û Îranê de yanî weke ku dihate texmînkirin ew ha bû şer gelekî mezin bû. Hema bêjin hemû welatan ji xelkê xwe ji welatiyên xwe xwestin ku ji Îranê derkevin. Çînê jî ji welatiyên xwe daxwaz kir ku di zûtirîn dem de ji Îranê derkevin. Serokê Amerîka Donald Trump texmîn dike ku Îran teslîm bibe di rojên bê de û rê bide çavdêrên navdewletî biçin navendên wê yên meyandina uranyum kontrol bikin. Trump çi dibêje? Dibêje Îraniyan heta niha rêkeftineke baş pêşkêş nekirine. Niha Amerîka naxwaze raste rast bikeve nava şerê di navbera Îsraîl û Îranê de. Ji ber ku Amerîka naxwaze di dema pêş de rû bi rûyî Çîn û Rûsya were.